Navê Xwedê mezin û dilovan. Amed Dabwanî berêz. Spas bo rêxistinî em derfete ke legeltan amade bim îmro bo yadkirinewey xanimêkî zor zor be qîmet, xanimêkî ke be rastî wekû dayikî Kurd reftarî kird. Yekem car ke min be xizmetî gehîştim salî 1989 bû. Kak Kendal Nezan derfetî bû rêxistîn û min çûme Parîs. Ke çûm bû xizmetî Madam Mitterrand bû min be rastî cêy sersorman bû. Ke min betema bûm basî mesatî gelî Kurdistanî bû bikem, ew çend rojek bû le kempekanî awarekanî ke hatibûn bû Tirkiya çûbû serdanî kirdibûn û gerabû ewe. Ke basî wez'ê ewanî dekird û firmêskî dihate xwarê. Bo min ştêkî seyr bû çunke ta ew wexte min nemdîbû kesekî bêgane firmêsk bû Kurd birêjî. Li ber ewe ême wekû Kurd, wekû Kurdistanî qerzarî ew xanimeyn و hemîşe yadî be zîndûyî demînîtewe lay hemû takêkî Kurd. Her wiha Serok Mitterrand ke min yekem car be xizmetî gehîştim, lê min pirsî gotim cenabî serok min bigerême û bi Kurdistan çi be xelkî Kurdistan bilêm? Gotî pêyan bilê François Mitterrand dostekî dilsozî êwe ye û piştîwanî êwe ye. Peywendî gelî Kurdistan û Fransa peywendiyekî kon e û hemîşe ême Fransa man bînîwe wekû dost, wekû piştîwan bû gelekeman. Li bîr tane par sal ke Kurdistan kewte ber hêrişî dirindaney terorîstanî DAIŞ, Serokî Fransa li katêkî zor hestiyar da. Hat bû Hewlêr û eme dilgermiyekî zor bû bo ême û piştîwaniyekî gewreş bû bo Kurdistan. Êsteş ke ême de bînîn Fransa bûte yekek li amanca here serekekanî terorîstan li ber ew helwêsta mirovaniya û merdaney Fransa ye. Lêre de min be germî serexweşî li serokî Fransa û miletî Fransa dekem bo ew qurbanîyaney ke li encamî ew kare terorîstiyey ke li Parîs encamî da rûy da, serexweşiyan lê dekeyn û eme derdexat ke terorîstan dujminî hawbeşî hemûman in و pêwîst e hemû cîhanî li yek senger de bin, cîhanî azad teban li dijî em terorîstan e و min dilniyam ke meseley wext e egîna em terorîstan e hîç ayîndeyekî yan nîye ne li lem navçeye û ne li hîç şwênekî tir. Min carekî tir spastan dekem bo banghêştinim bo em bo em em kobûneweye û و umêdewarim ke katêkî xweş hemûtan berne ser û zor spastan dekem û bi xêr bin.